Hele bir selamun aleyküm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê xebatkar bê û li ser çiqa ê gulpey rêçawan bimeşin heya roja dawiyê. Yazdehê meha Cotmehê ji sala 2016 a roja Sêşemê piştî nimêja eşayê li mizgefta Qerepêçê em vê dersa he dixwînin ji sûretê Nehl ayeta 80 em ê dest pê bikin înşallah heta ayeta 87. Bi feqîyaran vê dersê dixwînin, Feqe Hemza ê mala Me'zû û Feqe Bîlal ew jî ê mala Me'zû ye û Feqe Mehmûd ê mala Silêmênk û Feqe Îslam ê mala Êqûb û Feqe Muslim ê mala Me'zû û Feqe Rehmî ê mala Miradê Şehrê yan jî ê mala Qaso. Û em ji teva şevanê xwe re jî em silav û rêzê xwe pêşkêş dikin. Ew jî li mala xwe li me guhdarî dikin, em selamê xwe jî ji wan re dişênin. Wallahu ceale lekum Xwedê Teala ji we re çêkiriye min biyûtîkum ji xaniyê we sekenen ciyê ku hûn tê de bisekinin. Heger şikeft bin, heger kon bin, heger xanî bin. Di van tiştê ku hûn ji xwe re dikine xanî. Eger îca niha xaniyê Daha pêşketî ku hûn tê de bisekinin, ev jî ni'metekî Xuda ye ku ji we re çêkiriye, ev îmkanat Xwedê Teala dane me ku em ji xwe re pê disekinin û em tê de dihewin ji sermayê, ji germê û ji her texlît nexweşiyê. Û dîsa we ceale lekum Xwedê Teala ji we re çêkiriye min cilûdil en'amî Ji çermê heywana, çermê dewara ê paz, ji eyarê wan biyûten xanî. Hûn ji çermê heywana, ji postê heywana hûn xaniya ji xwe re çêdikin. Hûn kona çêdikin, hûn mirşika çêdikin. Yanî ev jî hûn ji xwe re dikine xanî. Testexîfûneha Ji we re barsiviktayiyeka hûn dikarin wa xaniyê xwe sivik hilgirin yewma za'nikum roja ku hûn bar dikin di seferê de we yewma îqametikum û roja ku hûn li derekê bi cî dibin. Yanî ev ayet bi rastî wî wextê ku zemanê 1400 sal berê wextê ku li Mekkê nazil bûyî ev ayet. Li wê çola Erebîstanê hingî ev koçberî hebû, Arabî hebûn. Pirê miletê Ereba ne wilo ehlê cî bûn, koçer bûn. Îro li vir bûn, siba li dereke dî bûn, siba li dereke dinê bûn, mehek şûnde li dereke dî bûn. Weke koçera gerok bûn. Maleke sivik e yanî bar siviktayîk e ku ji vî çermê heywana û ji eyarê wa û ji hiriya wan a ji xwe re xaniya kona çêkin, mirşika çêkin, bar siviktayî ka kengî bixwazin vedin konê xwe û roja ku wê bar bikin jî herin dîsa sivika barê xwe xaniyê xwe bi xwe re dibin. Ev jî nimetekî Xuda ye ji we re. Û we min aswafîha ji hiriya wa peza we ewbarîha ji keja wan deveha. Wa eş'ariha û ji mûyê ji keja pez a bizina yanî a hiriya a pez û a deveha jî ew jî weke tiştek heye lê me nedîtiye me deveh nedîtiye em nizanin tiştekî çawa ye. Wa eş'ariha û yê bizina jî keja wan mûyê wan me ji wa jî Me çêkiriye esasen tiştê ku hûn mala xwe pê bixemilênin, mirşik in, lihêf in, balgih in, mînderok in, tiştê ku hûn mala xwe pê raxin, pê bixemilênin û we metaen û tiştê ku hûn ji xwe re li xwe kin, hûn ji xwe re dikine cil, ev jî Xwedê ji we re çêkiriye îlehînin heya wextekî. Yanî ev tiştê ku hûn ji hiriya heywana, ji keja heywana hûn ji xwe re heger bikine marşike, heger bikine mînderok, heger bikine betanî, heger bikine lihêf, heger bikine cil hûn li xwe kin, emrê wan ne zehf dirêj e. Île hînin heya wextekî ye. Tu dît wê birizê, wê herê. Yanî ne dewamî ye. Ev jî îşaret dike ku wextê wê van tişta heya rojekê ye. Çawa ku ev tişt diçin însan jî yê çi? Wê herê. Belê. Wallahu ceale lekum Xwedê Teala ji we re çêkiriya dîsa ev ni'metê xwe ji me re dijmêrê. Qenciyê ku Xwedê li ser me kirina Xwedê Teala wa yek bi yek tênê bîra me. Wa bi nav dikê. Wa tênê bîra me ji me re dibêje. Ma vêga însan jî ne wilo ye. Em însan jî tevlî ku xwe yê ni'meta ne em in. Gava em qenciyekê li yekî bikin, em carna wa qenciyê xwe nayêne ziman. Em nabê min wiha ji te re kiribû, min wiha li te kiribû, min wiha kiribû, min ev qencî bi te kiribû. Û mesela te çi dabû ê da? Bila te kêlok sêv, kêlok pirteqan ne wilo. Yan tişt ê ma ew sêv û pirteqan jî xwe yê wa ne em in ne wilo. Dîsa Xwedayê ama ji bo ku te di bexçê xwe de Te hinekî te pê re dîtiya, te sevîk, tirh û hejîr, te biriye ji cîranê xwe re û te qenciyek pê kiriya, te kehrikek, berxikek, bizinek te dayê da, yan jî te milyona din du qurûş te pere te danî da, em wa qenciyê wî, em wa qenciya her tim nayêne ziman û em nakine minet li serê wî. Û xwediyê wa qenciya jî ne em in ha. Yanî ew sêb û pirteqan û ew fêkî û team û sevîk hejîra heger dilip çi ew jî ne em me çêkiriya. Yanî xwediyê wan ne min. Êdê êdî va xwediyê wan Xuda ye. Xwe Teala ev qa qencî li me kirina Rebbê me ye wê bênê. Wê wê bikê minet ji me re. Dibê vay ev qa nimet min we kirina êdê na xwe hûn jî şikrê wan bikin. Nankoriyê nekin. Wan nimeta di riya helal de di riza min de bişuxulênin. Ne wilo? Û dîsa Wallahu ceale lekum Xwedê Teala ji we re çêkiriya mîmma xeleqa ji wî tiştê ku Xwedê xuliqandiya zîlalen sî, sih. Mesela siha dara, siha kona, siha xaniya. Yani ev jî nimetekî Xwedê ye. Xwedê Teala karîbû tavê, germê, rojê çêbike û sihê nedê me. Xaniyekî ku em xwe bikine bin siha wî de, dareke ku em xwe berdine ber siha wî, konekî ku em xwe bidine ber siha wî ku Xwedê çênekiribana, em ê li ber wê tavê me yê çawa îdare bikirana? Ev jî nimetekî Xweda ye. Xwe Teala karî wê ez ê tavê bidime we, rojê bênim ser serê we, lê ez tiştekî ku sihê çêbike ez nadime we. Yanî karîbû siha dara çêneke. No no. Ev banê ku em di bin de ne, ev xaniyê ku em di bin de ne bi siha. Di nava rojê de, di germa nîvro de em di bin siha wê ne, ji xwe re di rehetiyê de ne. Xwedê karîbû bike ku sihê çê nebe. Belê. Naxwe ji wa tiştê ku Xwedê çê kiriye sih. Ve ceale lekum minel cîbalî eknanen û di çiya de jî ji we re dera ku hûn xwe pê bistrênin. Yanî şikeft, xanî, dera ku hûn xwe pê bistrênin. Di çiya de jî min me ew îmkanat dane we ku hûn ji xwe re di çiya de şikefta çêkin. Ma qewmê Ad, qewmê Semûd te dît di çiya de şikeftine wilo çêkiribûn hê jî esera wa dimêne yanî şikeftine wilo asê weke vîlla bûn. Weke xaniya bûn. Ê Xwedê ew îmkanat nedabane me. Însanê hingî wê çawa wê di çi de bihewiyane? Ew şikeftê me şatra û yetax û falan fîlan jî. Rast e şikeftê şatra jî ew jî zemanekî bav û kalê me tê de bûn newno. Şikeftê Niwalê. Şikeftê Şatira, nê dora Kelhê, nê dora Zînê newno. Ve ceale lekum serabîle. Xwedê Teala ji we re cil çêkirina. Ev jî ni'metekî îlahî ye. Teqîkum el herra, hûn bi wan cila xwe ji germê muhafaze dikin. Bi wan cila hûn xwe ji germê diparêzin. Û ji sermayê jî ye. Yanî ji germê jî bi cil. Em xwe ji germê jî muhafaze dikin û em xwe ji sermayê jî muhafaze dikin. Lê belê çima Xwedê Teala behsa germê kiriye wilo xisûsî? Yanî bi vê meddê fêhmkirin bêhtir cilm û germê muhafaze dike. Yanî hin dibêjin ya û dibê germa havîn de em ê çawa xwe binixumênin bilxusûs pîrek. Em ê çawa xwe nixumênin? Germa, em biecîn ji germa, ka em ê çi bikin? Em ê xwe vekin. Etekê kin xwe bikin. Milqot, çaqrût, servekirî, tazî, em ê li sikaka bikin dibê hedana me nayê germa. Yanî heya wajê nîne ku cil ku a bi cil bin wê bêhtir hînik bibin. Wê ji germê muhafaze bin. Laşê ku cil li ser nebê, tîrêjê tavê, ew işinê tavê ê rojê ku dinê de bêhtir dişewitênê. Lê wextê ku hemen cilek li ser hebê, tîrêjê tavê tesîrê di wicûda însanî de, di laşê însanî de nakin. Yanî pîrekan ku nuxmandî bê, a bi çarşef bê, a bi manto bê, a bi cil bê, bêhtir a hînik a. Weke di bin sehekê de bê. Ew cilê wê, ew çarşefa wê, ew şelpa wê jê re dibe wek starekê, wek sehekê. Lê va pîrekê ku a vekirî ne çarşiya û di germê de û hê jî a vekirî ne jî û dibe hewa re dibe em biecîn ji germa. Ê de ka bila nuxmandî bane bê ma wê biecî bane ne dibiecî. No no. Û xwe demdayiya vayê ku xwe xwe çarşef dikin seyda hesiyet wayê dî ve jî emrê xwe şikaya wa diha dirêjtir. Belê rast e. Û ana textorê niha keşif kirine ji nû bi ser ve bûne got dibê got tîrêjê tavê ew işinê tavê raste rast laşê însanî li wicûda însanî bikevin cilt qansêrî qansêra çerm cilt qansêrî jê çêdibê. Qansêr ji ber rojê çêdibê ji ber tavê. Got nuxmandî bin tav tê de tesîrê nake ji wê qansêra cilt muhafaza dibin. Ve serabîle teqîkum el herra Xwe Teala cil ji we re çêkirine ku hûn xwe pê ji germê muhafaza bikin. Ve serabîla hinek cil teqîkum be'sekum hûn xwe pê ji zerarê hûn xwe muhafaza kin. Mesela ev cilê hesinî, ev dirhê ku evan dirhê ku di herbê de evan cil mîfer in, ev cilhê zirhî zirh hene. Ku xwe pê muhafaza bikin. Ha kezalîke yutîmmu ni'metuhu weke van tişta Xwedê Teala ni'metê xwe li ser we di dinyayê de timam dike. Yanî kêmayî di ni'metê xwe de nehiştiye. Xwedê Teala ni'metê xwe bi dê we ji bo çi? Leallekum tuslîmûn. Hûn teslîm bibin. Hûn ji Xuda re teslîm bibin. Hûn îmanê bênin. Yanî Xwedê Teala dibê van nîmeta min dane we ji bo ku hûn ji min re teslîm bibin. Hûn îmanê bi min bênin. Ne ji bo ku hûn nankoriyê bikin. Belê. Îdî ya Muhammed fe in tewellew Heger evan însana berê xwe ji te biguherînin, îmanê bi te neyênin, îmanê bi min neyênin, baweriyê bi dînê îslamê neyênin, fe innema aleykel belagul mubîn, wezîfa te ew a tu teblîxeke eşkere tu ji wan re bêjî. Ehkamê min, Qur'ana min, dînê min, qanûna min tu bigihîjînê wan. Tu teblîx bikî, tu wezîfa xwe bike, ji te gotin. De êdî îman anîn neanîn êdî tu ji xwe re neke derd. Tu wezîfa xwe bike ya Muhammed. Piştî vê qasê jî got wilo xweşik ji wa re dibêjê û hê jî fe in tewellew eger ku berê xwe ji îmanê bizîvirênin fe innema aleykel belagul mubîn wezîfa te ew a li ser te got tu teblîxeke eşkere bikî. Tu wezîfa xwe bike û tu kul û derd li ser te nîne. Ya'rifûne ni'metallahî. Avan însanê kafir ni'metê Xuda nas dikin, ne ku nizanin. Yanî vêya ku îmanê nayênin ne ji bo ku qenciyê Xwedê li ser xwe nabînin. Dizanin jî ku ev ni'met avan qenciya ji teref Xwedê ve ne, ne ku nizanin. Zanin. Lê sümme yunkîrûneha radibin dîsa înkar dikin. Yanî ne ku nizanin. Ev înkara wan ne ji nezaniyê ye. Nexwe ji çi ye? Ji înadê ye, ji quretiyê ye, ji kubariyê ye. Fêmû? Li xwe mezin dibînin. Erê. Ma qey şeytan wextê ku Xwe Teala got ez ê însanekî çê bikim Adem ez ê bixulqênim û ji melaîketa re got ku jê re herne secdê. Melaîket hemî çûne secdê şeytan neçû. Qey bela ku şeytan nizanîbû Xuda nas nedikir. Yan nizanîbû ku Xwedê Adem çê kiriya û emrê Xwedê gerem ew jî bênê qey ji ber wilo? Na. Got agir ji axê çêtir e. Erê got ta ez ji agir çêkirime û ji axê wî xwe çêtir dît. Yanî wî xwe çêtir dît. Yanî zanî nego nizanîbû lê xwe qure kir. Wa ekseruhumul kafirun pirê însana jî nankor in. Pirê însana kafir in. Ekser. Dêhna xwe bidinê de li vê derê em nuqteke muhîm heye. Piranî, zehfî, çoğunluk bi tirkî dibê. Lazim e em ne li pey zehfiyê herin. Yanî rêkek heye milet zehf di wê rê de diçe. Exlaqek, sinetek heye milet wî exlaqî zehf bi cî têne. Adetek, urfek, adetek heye milet zehf xwe pê digire. Mo nebêje ew di her kes wilo dike. Gavan bê em wiha nekin heram a. Te dît hevalê me ji me re got, cîranê me ji me re got ya ew di her kes wilo dike ma tu ji xelkê çêtir î naxwe. Her kes wilo ye. Zehfê însana wilo dikin. Yaw Xwedê Teala dibê çi dibê pirê însana a nankor in ji rê derketî ne. Yanî başî û nebaşiya tiştekî em ê ne bi zehfî û hindikiya milet em ê fêm kin. Ev rêya hinê ku milet zehf tê re herê naxwe demek rêke baş a û ev rêya hinê ku hindik milet tê de herê naxwe rêke xirab e pîs e mana wê ne ew a. Tu dimêzênê here sikakê mislimana, here çarşiya, here bazara, here nav bajarê mislimana pirê milet tazîne servekirîne a nanuximandîne pirê milet wilo ye. Gava yekî ji keça xwe re got, keça min xwe binuximîne. Te dî jê re got, ê ye ne bavo her kes wilo ye. Mana xwe tiştekî pîs e, tiştekî xirab e. Got xirab bane her kesî wilo nedikir. Mêzêne başî û nebaşiya wî sinetî bi çi derdixî? Bi zehbûnê nas dikî. Te dît wê daweta xwe bikin. Her kes dawetê de zilam û pîrek nav hev de li duyun salonî govendê û wan mirtiba û çalgiya tênin, wan kelîme û kilamê mustehcen ê qirêjî çepelî dibêjin. Gava me got heram e daweta xwe bi vî hewayî nekin, ya ew dibê her kes wilo dike. Dibê milet tev wilo dike, dinya alem wilo dike. Mêzina xwe bi çi xilas dikin? Dibê her kes wilo dike. Yaw ma em ê li pey her kesî çin? Yan em ê li pey riya Xwedê herin ku Xwedê çi ji me re gotiye? Dibê wa ekserhum kafirun. Pirê însana a ji rê derketî ne. Yanî em li pey pirêbûnê naçin. Em li pey zehfiyê naçin. Sözeke Tirkaya sê de dibê Müslüman girdî çevrê o yan değil girdî çevreyî kendine uyduran disê. Yanî ew wilo dikin nayê manê ku tu jê wilo bikî. Te tişt nabike deqene ew werine ser mezhebê te. Rast e. Em ê ne li pey xelkê herin. Tu li pey riya xwe Xwedê here, bila milet bi çav te bikeve. Fêmû? Özenti olma, yaratıcı ol. Mesela em feqehên Na yaratıcı Xuda ye Em yani. feqehên ku em çûne malê wilo bila ne ew hevalê ma eware berê me bidine înternetê û em berê wan bidine camiyê wan. Aferin te tiştekî zaf xweş got. Bila ne ew li pey te ne tu li pey wa herî, bila ew li pey te were. Te fêm kir? Aferin. Û dîsa ya Muhammed ji wa re bêne bîra wa, ji wa re behs bika, yewma wê roja ku neb'esû, em dişênin, min kullî ummetin ji her ummetekê şehîden, şahidekî. Yanî roja qiyametê wextê ku Xwedê Teala însan hemî sax kirin, her ummetek û pêxemberê wa jî li pêşiya wa. Her ummetek Û pêxemberê wa jî bi wa re wê şehadeyiyê bidê bê ya Rebbî min wezîfa xwe kir, min li dinyayê min dînê te, qanûnê te, kîtabê te, ehkamê te min ji wa re gotin. Yanî bê min wezîfa xwe kir. Wê şehadeyiyê bidê. Roja qiyametê em ê her ummetekê tevlî şahidê wan yanî tevlî pêxemberê wan em ê bênin. Summa peyra la yu'zenu lillezîne keferû ji wan însanê kafir re destûr û izin nayê dayîn ku mazeretê xwe bêjin. Yanî firseta xeberdanê ji wan re nayê dayîn. Wela hum yuste'tebûn û ji wan nayê xwestin ku bê ka vegerin, ka vegerin. Êdî we heta niha we qencî nekiribû ka êdî ji vir û pê de qenciyê bikin. Yan jî vegerine dinyayê dîsa êdî em ê we vegerênin û êdî ji xwe re wê xetayê ku we kirin telafî bikin. Na, ew firset nema ji wan re tê dayîn. Wela hum yuste'tebûn û teleba razîbûnê jî ji wan e. Heta niha li dinyayê Xuda ji xwe razî nekirin. Tiştê ku Xuda jê razî bê nekirin. Her tim Xwedê ji xwe xeyidandin. Êdî ana piştî ku sax bûn û roja qiyametê deka bê me ji nû ve em ê Xwedê ji xwe razî kin. Wilo çênabe ew firset çû. Gider geçmiştir. Kî karê wilo orneke xweş bênê di vê derheqê de ji meseleyê ew kê? Te dît yanî ew firset niha dinyayê de ji ware ye. Piştî ku êdî roja qiyametê Xwedê wa sax kir, êdî got bê ka em ê vegerin, em ê wa xetayê xwe telafî bikin, em ê êdî ji vir pê de em ê Xwedê ji xwe razî bikin, ew firset nema ji wa tê dayîn. Weke çi di dinyayê de jî tiştekî wilo heye. Weke Mesela mesela nasê da ez ez zamanê xwe mesela nîvê dila bixwînim zamanê xwe hemî di telefon leyîstikanê de û di Facebookê û tişta wa de dibim piştî ku ez êdî mezin bûm ez ez li wî zamanî digerim ez diha xwe dikim min ez bi wê telefonê wan lê dom hinek dijî xwe eliman dana vî tiştî. Belê ew jî wilo ye lê em ha bibêjin. Mesela sêde niha xizîne kil vê dira hat şî zêra. Min va kir hevala xwe re min got wî werin hin xizînê. Ne wa got em nayên. Got em bawer nakin nayên. Em ji xizîne anîn. Piştî ku me ji xwe re leva kirin dibê xwezî em jî hatibana. Em jî xwezî hatibana ew firset ji destê wa çû. Belê. Belê tu jî bêje Rehmî. Bêje. Niha sêde hinek insan hene di gencaya xwe de nayên îbadetê Xwedê Teala nakin sêde. Piştî ku Pîr bûn sêre têne xwe dikine cemîya di bêxwestika me di kêncaniya xwe de ma îbadetê Xwedê Teala kebana Belê. Ew zeman ji destê wan diçê sêre. Mehmûd. Mesela seyda niha wexta ku deriyê tobê vekiriya lê wexta ku mesela heta roja qiyametê insan tobe nake lê wexta ku hingî roj wilo ji çîkê ve tê Ji alî Roava ve. Belê tê derê seyda Rohilat. Roava. Êdî insan ji nû dibêjin em ê tobe bikin hingî çênabe. Ew firset ji destê wan çê. Belê İslam. Navê Seyda mehelmeke qad rolê heye û renciya xwe rewla xeberlê diştexile û xebera dike û qad rayê ji destê dibe û dibavêjin. Êdî dibêje ha çikar mîletî me dibêje xwezî min wilo negirdana ez wilo nakim êdî dîsa qebûl nakim. Dizanê em wiha bêjin ana sinav te dî cana sinav çêdibin sinavê ehliyetê çêdibin. Sınavê OSYM'ê ê unîversîteyê çêdibin. Sınavê qedro ê KPSS'ê çêdibin ne wilo? Tu li sınavê xwe nexebitî û tu ketî sınavê de te dît 60 deqa heger du saet muhlet dine te dibê va soriya 150 soriya min bidine te çêka. Tu di sınav sanolî de salona sınavê de tu ji xwe re Hişê xwe, aqilê xwe nedê ser wa pirsa. Tu ji xwe re bileyîzê. Telefona te di guhê te de ye tu ji xwe re li şerqiya û kilama guhdarî bikê. Tu soriyê xwe çê nekê, cewabê rast tu nedî de piştî ku tu sinavê te kaxizê xwe teslîm kir û tu ji sinavê derketî û êdî tu bê ha wela hate bîra min min xelet cewab dabû ka ez ê ez ê rast bikim wê sorî min cewaba wê xelet dabû ka kaxiza min bidine min ez ê cewaba rast bidim wa. Wê qebûl bikin ew memûrê sinavê? Qebûl nake. Heya te sinav salonî de ye. Heya saeta zîl lê nexistî. Ew du saet in. Di nava wî du saetî de soriyê xwe te hemiya cewaba rast bigê de wê ji te re puanê werne hesab kirin. Lê piştî tu ji sinav salonî tu derketî, tu hatî hewşa mektebê, ha tu bê wela cewaba wê hate bîra min. Ka ez ê ka meelm te bê ji meelm re bêjim ka kaxizan bide min min xelet îşaret kiriba ez ê rast îşaret bikim. Wê ew firset ji te êdî wê bidine te? Na çû. Ne wilo? Ê em jî li vê dinyayê 60 70 salê xwe me di îmtîhanê de ne me di sinavê de ne. Xwedê Teala gotiye ji min re îbadet bikin, di riya şeytan de neçin, riya helal ev e, riya heram ev e, xêr ev e, guneh ev e. Em nakin. Piştî roja qiyametê tu bê ka êdî ya Rebî min vegerêne min fêm kir ka êdî ez ê vegerime dinyayê. Îda ez ê vê carê te razî bikim, ew firset ji destê te çû. Te ewil te bikirana. Mol sınava xwe çalışmış nabe, çalışmış nabe, çalışmış nabe dî gom ho qizin jî nakim ho dibê çima me qizin nekir sêda Xwedê Teala jî di ayeta xwe de dibê İnna Allah la yughayyiru ma bi qewmin hatta yughayyiru ma bi enfusihim heta yek xwe bi xwe degîş neke wî degîş nake min ha em ez la ez li sınava xwe çalışmış nabim çalışmış nabim ez qizin jî nakim ji xwe Xwedê Teala bi dest min ve nayê. Gelek ez te'bekî bênim heta jî min bi dest min ve bê. Rast e eyn wile xebera te. Îmana Fîrewn jî dikeve bin vê meselê de ne wisa? Belê. Ve îza ra'ellezîne zalemû el-ezaba Roja qiyametê wexta ku van zalima ê ku zulm kirin, wextê ku bi çav ezab ketin, ezabê Xuda dîtin, cehennem dîtin, di wê rojê de fela yuxeffefu anhum bar siviktayî ezab ji wan re nayê sivikkirin we la hum yunzarun û muhlet jî ji wan re nayê dayîn. Ji xwe li wan jî nayê mêzandin. Roja qiyametê Xwedê li wan namêzênê. Bi nezera rehmê li wan namêzênê. Di wê roja ku bi çav ezab ketin de van zalima, ti muhlet ji wan re nayê dayîn û ezabê wan jî nayê sivikkirin û Xwedê Teala bi nezera rehmê nema li wan dimêzênê. Fehmû? Ve îza ra'a ellezîne eşrekû şurekâehum Roja ku muşrikan jî ew şirîkê ku ji Xwedê re çêkiribûn, ji Xwedê re kiribûne şirîk û ji dêla ku ji Xwedê re ser nimzayiyê û ser tewandinê bikin û îtaiyê bikin, ji wan taxût û senemê xwe re heger Fîrewn in, heger Nemrûd in, heger Firewn û Nemrûdê hemdem in, ê vî zemanî, ê çaxdaş in, ferq nake. Wextê ku van muşrika bi çav şurekayê ku ji Xwedê re kirin, wextê ku bi çav wan dikevin, Qalû wiha dibêjin a van muşrika, dibê Rabbena haulai şurekauna, dibê ya Rabbî avana şirîkê me ne, yanî me wa kiribû şirîk ji te re. Ellezîne kunna ned'u min dûnîka, me ji xeynî te me ji wan re îbadet dikir. Fêm bû? Îdî feelqew îleyhimul qewle, ewan pûta, ewan heykela, ewan Fîrewn û Nemrûda, wê ji milet re, wan muşrika re bêjin ê bê wela heya me jê nebû ku we ji me re îbadet dikir. Înnekum lekazîbûn, hûn derewa dikin. Yanî heja van heykela, heja van pûta, yan ew Firewn û Nemrûdê ku miriya û hê qanûna wî maye. Û însan li pey qanûna wî diçin, yekî li hember qanûna Xwedê, zidî qanûna Xwedê qanûn çêkiriye. Û miriyê jî hê însan li pey qanûna wî diçin, qanûna Xwedê berteraf kirine, qanûna Xwedê hilandine, kirine refê de, daleqandine û li pey qanûna wî Nemrûd û Firewnî diçin û miriyê jî heya wî jî ji wan tune ye. Roja qiyametê Avaneyê bêjin, Ji xwe me nizanîbû ku we ji me re îbadet dikir, ji xwe heya me jî jê tune ye. Êdî wê çi bikin avan muşrikan? Wa elqew îlallahi yewmeizin selema. Yê wê rojê ji Xwedê re îce teslîm bibin. Êdî wê rojê wê ji qanûnê Xwedê re wê teslîm bibin lê feyde nake. Wa elqew îlallahi yewmeizin selema wê wê rojê ji Xuda re teslîmiyeta xwe bidine nîşandan lê belê îce feyde nake. Wa zalla anhum ma kanu yefterûn ew îftîra û bêbextiyê ku li Xuda dikirin tev wê ji destê wan here, wê winda bibin, wê ji ber çavê wan çin. Yanî wan îlahê ku Taxûtê sixta, wan îlahê sixta ku ji xwe re çêkiribûn, kiribûne mezin û kiribûne serok û pêşkêş û li pey riya wan û rêçika wan diçûn, yan wan pût û senim û heykel, yan te dît hinek ji çêlekê re îbadet dikin. Alî Hindistanê te dît ji çêlekê dikine îlahê xwe. Hinek ji rojê û hîv û stêrka re, hinek ji agir re îbadet dikin. Her yekî ji xwe re xwedakek, îlahek çêkiriye. Roja qiyametê amane hemiyê ji ber çavê wan winda bibin. Bi kêrî we û tiştekî nayên. Hero îlahakî wa di milê ma naecibên. Ê aqilê ji xwe re jê nagirin. Ew bi xwe, ew bi destê xwe îlahê xwe çêdikin. Ew çêdikin û guhdarê wa îlahê xwe ne. Yani guh, wa heykela, heykela çê, tu bi destê xwe tu heykelê îlahê xwe çêdikî. Û tu pey re tu wî heykelî tu car carna paqij dikî. Toz li ser dênê, mêş li ser dênê, teyrik têne serê dilewitêne. Pey re tu çê çi dikî? Wî îlahê xwe paqij dikî. Ema ev çi karê aqil e? Agir kî dikir dev îlahê min, du kî dixime îlahê kî. Ê? Agir kî lê dikir dev îlahê min e. Erê, agir. Û ew agir, ew guhdarî wî agirî ye ha, nahêlê agir bixemrê. Yaw îlahê te bê, bila bi kêrî xwe jî werî û bi kêrî te jî werî. Îlahê ku bi kêrî min newê, ji çi re tê? Bi kêrî çi tê? Fêmo? Ma di suretê Îxlas, Qul Allahu Ehad de dibê çi? Allahu Samed. Xwedê Teala Samed e. Yanî ê ku karibê xudatiyê bike, şertê xudatiyê ê ku em ji xwe re bikine xuda, em îbadet jê re bikin, gere Samed bê. Samed yanî her kes muhtacê wî ye, ew ne muhtacê kesî ye. Ê ew pût û senemê ku hewceyî xizmeta min bê, ê bi kêrî çi werê? Yan jî ew ê ku ez ji xwe re dikime mezin û serok û pêşkêş a dikime xuda û qanûna çê dike. El pey qanûnê wî diçim. Ma karê venexwê, karê xwarinê nexwê, karê avê venexwê, karê cila li xwe nekê, nexweş bikevê, karê îlaca nexwê, karê xwe nexweş nêxê, xew lê tê xew zora wî dibê. Yaw xwedayekî ku xew zora wî bibê. Mîqrobeke biçûçik, vîrusek, mîqrobeke ku bi çava nayê dîtin dikeve nav xwîna wî de, wî deh roja heftiyekê heybekê wî dikê qomayê de wî nexweş têxê. Ew xwedayê ku nikaribe bi mîqrobekê re mucadelê bikê, zora mîqrobekê bikê û kêrî çi xwedatiyê tê? Allahu Samed. Lazim e Xuda Samed be. Xwe Teala dibêje ez Samed im. Yani her kes muhtacê min e, her tişt muhtacê min e. Ez ne muhtacê kesî me. Nekaydî a Kurdiya wê jî bênin. Em Kurdiya wê jî bixwînin. Xwedê xaniyên we ji bo we kirine rawestgeh. Yanî hûn tê de rawestin, îsrehet bikin. Ji çermê terşan we xanî çêkirin. Terş ew jî kurmanciyeke bi navê heywana ye. We xanî çêkirin ku ew di roja rêwîtî û cihwarbûnê de Di cihwarbûna we de hilgirtina wan sivik e. Ji hiriya mêşinan û ji liva deveyan û ji keja bizinan jî ji bo we navmal gerandiye. Tiştê nav malê, balgihin, mînderokin, merşikin, xalîna, xurcikin, esîrin, ne wilo tevnin. Û heyanî demekê hûn jê feydê werdigirin. Xwedê ji tiştê ku afirandî ji bo we 33 çêkirin. Ji bo we ji çiyan jî mesken afirandin. Ji bo we kiras çêkirin da ku we ji germê biparêzin û ji we re Kumzirx çêkirin. Kumzirx. Kumzirx navê mîfera ye. Ew mîferê hesinî ku nadine serê xwe. Navê wa ye. Û di şer de we diparêzin. Bi vî awayî Xwedê li dinyayê qenciya xwe li ser we temam dike da ku hûn ji emrê wî re berdest bibin. Yanî hûn ji emrê Xwedê re teslîm bibin. Hûn serê xwe deynin. Eger dîsa ew, kafir, berê xwe ji îmanê vegerînin ya Muhammed, vêce bi rastî erka te yanî wezîfa te bes ragihandina tekûz a eşkere ye. Yanî wezîfa te ew e tu ji wan re ehkamê min, dînê min, Quranê tu teblîx bikî. Ragihênê wan ji wan re bêje, de îce îman anîn anîn, neanîn korî me wa kirî. Ew kafir qenciyên Xwedê li ser xwe dizanin. Yanî ne ku nizanin. Haya wan jî heye ku ew qenciyê Xwedê ne. Û paşê bi kar û kiryarên xwe wan mandel dikin. Û pirê wan jî kafir in. Yanî înkar dikin û pirê wan jî kafir in yanî van nimetê Xwedê. Roja ku em ji her ummetekê şahidekî pêxemberê wan dişînin. Paşî destûra wan ên ku kafir bûna nayê dayîn ku lêborîna xwe û uzrê xwe bixwazin û lêborînxwazî jî ji wan nayê xwestin. Û ji xwe ji wan nayê xwestin ka uzrê xwe bixwazin em we efû bikin na ew firset ji destê wan çû. Vêane we çi kir? Li dinyayê we çi kir ji we re ma? Firset dûvê masî ya. Ku ji destê te filitî şayîk e, tu nema karî zitim kî. Dema sîtemkar yanî vanê zalim ezab dibînin, ezab li ser wan nayê sivikkirin û ji wan re muhlet jî nayê dayîn. Muhlet jî li wan nayê dayîn. Dema muşrik Çav bi wan hevpişkan dikevin, hevpişk yanî ê ku ji Xwedê re kirine şirîk, ortaq. Ewên ku wan ji bilî Xwedê ew dihebandin, yanî tapmişî wa dibûn îbadet ji wan re dikirin, dibêjin Xwedayê me, ha ev in ew hevpişkên ku ji bilî te me ew dihebandin. Ha ev ana na. Ha ev in ew pûtê û îlah û şirîkê ku me ji xeynî te me ji wan re îbadet dikir. Vêca. Hevpişkên wan jî axaftina wan li wan zivirand, gotin bi rastî hûn derewker in. Evan pût û senema, ewan îlaha divê hûn derewa dikin. We ji me re îbadet nekiriye, heya me ji tiştekî tune bû. We ji ber xwe we me kire şirîkê Xuda. Di wê rojê de muşrik ji hukmê Xwedê re berdest dibin. Yanî teslîm dibin yanî. Wê rojê teslîm dibin. Û yên ku wan lê dianî ji ber wan winda dibin. Yanî ewanê ku ji Xwedê re kiribûne îlah ji xwe ewan îlahê wan, wan pût û senemê wan ji ber destê wan winda, ji ber çavê wan winda dibin, bi kêrî wan tiştekî nayên. Bi kêrî xwe nayên, îdî wê çilo bi kêrî wan werin. Heger di dinyayê de emelekê xwe yê salih kiribin, ew ji wan re ma. Heger nekiribin, Ew serweta wa, ew kirinê wa yê dinyayê, ew meqamê wan, ew rutba wan, ew etîketa wa, ew meslekê wa, ji wan re bi kêrî wa bi tiştekî nayê. Bes e. Em selamê xwe ji temaşevanê xwe ne em dişênin û ji wan re spasiyê xwe rê dikin ku em li vê dersê bi tenê nehiştine. Xwe Teala xêra we jî qebûl bike û bi xatirê we. Wa axiru dawana enil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaza me a herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.